دکتر عبدالرحمن قاسملو di sala 1930 bîstê berfanbarê de hatiye dinê. Ew ji malbateke dewlemend û navdar yê li bajarê Urmiyê bû. Wî xwendina xwe ya serete û navendî li bajarê Urmiyê kir û pişt re ji bo berdewamkirina xwendinê çû bajarê Tehranê. Abdurrahman Qasımlo ji temenê xwe yê zarokatiyê ve wan hûdbîniyên xwe yên kûr zû pêhisiya ku gelê wî di rewşekî kambax de û dijwar de derbas dibe û jiyana xwe di wê feqîriyê û xizaniyê de derbas dikin. Herçend ew ji malbatek dewlemend be jî dîsa xwe bi pirsgirêkên gelê xwe dûr nedigirt. Doktor Qasımlo di sala 1945 de dema ku hê 15 saliye xwe di nava Yekîtiya Ciwanên Demokratên Kurdistana Îranê de li bajarê Urmiyê dît û xebatên xwe yên siyasî bi vî awayî dest pê kir. Piştî ku Komara Mehebatê 1946 de bi hevkariya hêzên biyanî û xiyaneta Yekîtiya Sovyetê têk çû, Doktor Abdurrahman Qasımlo bi hevkariya gelek hevalên xwe yên din xebata xwe ya siyasî bi rengekî nihênî û berfireh dîsa da dest pê kirin. Pişt re ew bû endamê fermî yê Hizbî Demokratî Kurdistan. Bi vî rengî wî armanc û rêya xwe ya dûr û dirêj hilbijart. Di kar û xebata siyasî ya dayîka Kurd Mîna Gazî de jî gelek hevkariya wan dikir û hemû îmkanên xwe yên maddî û manewî hevkariya HDK û ciwanên Kurd dikir. Di dîroka 12 û 13 meha şeşan 1989 de ji bo ku bi rayedarên dewleta Îranê re muzakere bike li Vîyanayê beşdarê civînekî dibe. Lêbelê wekî her demê dewleta Îranê li pey xiyanet û komployê bû. Di civînê de ji nişkê ve rayedarê dewleta Îranê çeka xwe derxist û gule baran ser nûnerên Kurd. Di encama vê xiyanet û komployê de Doktor Qasımlo û du hevalên xwe ketin nava karwanên şehîdên Kurdistanê.